Navê min Nefiya ye. Îro ew jî ev lafîtê me hatî li vê derê li vê mifreqê Xanesorê de daleqandî. Armanca me ji ber wê roja fermanê wê qetilama hatî ser me hewçe îsanî me şehîd ê xistîn û hewçe keç û jinî î me birîn. Em jî armanca me ew em wê rojê ji bîra nekin. Çend saziyê me hene li hawîrî Şingal û daxilî Şingal hemûyê de weke miclisa gel pê rabûna van lafîta daleqînin ji ber roja reş. Rojeke geleke reş bû û lazim ti carî Êzidî vê rojê ji bîr nekin û lazim roja a sêyî meha heşt deqîqekê jiyan hemû bisekinê li kî erdê Xwedê bê lazim deqîqekê jiyan hemû bisekinê li xatira wê komkujiyê wê fermana hatî serê çayê Şingalê. Destxweşiyê li we dikim. Germê.